So let's get started. Di meha çele de Donald Trump yek ji 17 rikberên komarî bû û dîmen hîn ne zelal bû. Di demekê de Hillary Clinton li pêş tenê du rikberên xwe yên demokrat bû. Hefteya borî Trump bi awakî fermî berbijariya komarî bi dest xist. We've won the nomination. Me berbijarî bi dest xist bi jimareke mezin ku hûn nikarin bawer bikin. Di demekê de Clinton divê helmeteke dijwar bike da ku şermezar nebe di encamên hilbijartinên seretayî de. Ya hîna xerab ew bû raporta hefteya borî ya çavdêrê giştî ku bi karanîna êmêla xwe wekû wezîra derve zêdegavî bû li siyasetên ajansê. Vê yekê hişt Clinton berevaniya xwe bike. The use of personal email. Bikaranîna e-maila kesayetî ji aliyê wezîrên din yên derve dihat bikaranîn û yasa ne zelal bû heta ku min dest ji posta xwe berda. Û wek min gelek car gotî, eger min carek din ev kare kiriba, ez dê bi awayekî din kem. But I watched Hillary Clinton, as I say. Min li Hillary temaşe kir. Ez dibêjim Hillaryya xwar. Ew xwar e, direwan dike, pir direwan dike. Cihê xemgîniyê ye xelkîn û biryarên wê xerab in. Trump di heman demê de erê kir û piştre red kir pêşniyareke gotûbêjê li gel rikberê Clinton Bernie Sanders. What I hope will. Tiştê bi hîvî me bibe, ez ê wek berbijarê demokrat ji bo serokatiya Amerîka li dijî Trump bim û eger ez wiha bikim em ê wî têk bidin û bi awayekî xurt jî. Têkbirina Trump xaleke hevbeş e di navbera Sanders û Clinton de. The stakes could not be higher. Em gehiştîne astê metirsîdar. Çi rê nîne ku em bihêlîn Donald Trump her nêzîkî Koşka Spî bibe. Li gel dijberiya berdewama Clinton û Sanders, Partiya Demokrat li dor kesî ji wan nebûye yek. Di demekê de komarî hin nîşanan diyar dikin ew ê li dor Trump bin ku rapirsînên seretayî diyar dikin ew li gel Clinton yeksan e an jî hinekî li pêş e. And I'm leading in the polls. We're leading. Ez di rapirsînan de li pêş im. Em niha hema hema her car li pêş în. Hûn vê bawer dikin, ew tiştekî mezin e. Sêşema bê werza hilbijartinên seretayî bi dawî tê, dema wîlayeta herî mezin Kalîforniya û hinên din biryara xwe didin. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.